Temaşevanê hêjan ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka dem baş. Em ê dîsa di bernama Kurd Vîzyon ya vê heftê de çendîn raporta bînin pêş we. Temaşevanên delal dem baş. Hêzên Sûriya Demokratîk ku koalîsyona bi pêşengê Amerîka piştgirî dide, radigihîne ku şervanên wê nêzîk bûye ku taxên başûrê bajarê Reqe bi temamî rizgar bikin. Wezîrê Derve yê Amerîka Rex Tillerson jî bal dikişîne ku DAIŞ'ê di li Reqa heta dawiyê berxwe bide û bi giştî azadkirina Reqa hîn şerên pir dijwar bibîne. Hêzên Sûriya Demokrat ew Amerîka piştevaniya wan dikit pêşveçûnên berçav li taxên başûrê Reqe dikin. Karbidestên HSD ragihandin piraniya taxên başûrê Reqe bi piştevaniya balafirên Amerîka keftine bin kontrola hêzên wan û bi tenê 300 metr yetman da digel hêzên li rojavaya Reqe pêşveçûnan dikin yek bigirin. Bi destxistina Nuat Sadê ji başûrê bajêrî wê riya bi tenê ya DAIŞ'ê bo çemê Firat bibirit. Wezîrê Derve yê Amerîka dibêjit şerê Reqe wekû şerê Mûsil wê dijwar û zehmet bit heta bête azadkirin. Eva karsaziya DAIŞ'ê ye, firokên çavdêriyê ne, li dema em derbazî Dir'iya bûn me girtîne. Ew van firoka bi kar tînin da cihên me aşkera bikin û ev bombe wan bi xwe dirust kirîne. Hevpeymaniya Nêvnetewî ewa bi rêberayetiya Amerîka piştevaniya hêzên Iraqê li Mûsil û hêzên Hesedê li Reqe dijî çekdarên DAIŞ'ê dikit dibêjitin heman astengên Mûsil li Reqeş hene. Berdevkê hêzên hevbeşên Amerîka bo şerê dijî DAIŞ'ê dibêjit digel astengan hêzên HSD pêşveçûnan dikin. Ya rast ew e tu bêjî şerê Reqa pitir weke şerê Rojhelata Mûsil e. Lê heman ew hevrikiyên li Mûsil hebûn li Reqa jî hene. Weke otombêlên bombekirî û bikarînana sivîlan. Her wisa Generalê Emrîkî di bersiva pisyarekê li ser hejmara çekdarên DAIŞ'ê di nav Reqe de dibêjit. Em texmîn dikin kêmtir ji 2000 çekdaran li Reqa mabin. Çekdarên DAIŞ'ê tektîkên şerî diguhorit û hewl didit bingehên stratejî bi hêrişên şev bi dest bixit, lê ew hêrişe ji aliyê firokên hevpeymana dêne têkşikandin. Vedizîna wan bi şevê ye da nexweşxaneyê bigirin, ew cihekî stratejî ye bo DAIŞ'ê û dixwazin vegerînin û hêzên hevpeymanan wan dikin armanc da nikaribin xwe vedizin û derbasî nexweşxanê bibin. Eva karsaziya DAIŞ'ê ye, firokên çavdêriyê ne, li dema em derbazî Dir'iya bûn me girtîne. Ew van firoka bi kar tînin da cihên me aşkera bikin û ev bombe wan bi xwe dirust kirîne. Tevî giraniya şerî sivîlên bajêra Reqe di rewşeka zor aloz û zehmet de dijîn. Rêkxistiyên mafê mirova û ji wana rêkxistiyên nûjdarên bêsinor dibêjin li gor çavkaniyên di nav Reqe de hejmareka zora xelkê asê maye û pêdivî bi alîkariyên saxlemiya lezgîn e. Ajansa Penaberên Neteweyên Yekgirtî nîgeraniya xwe li ser rewşa saxlemiya xelkê Reqe diyar kir û dibêjit xema sereke belavbûna nexweşiyên giran e di nav xelkê bajêrî de. Ku texmîn tê tekirin di navbera sih heta 50,000 sivîlan hêjtan li deverên li bin kontrola çekdarên DAIŞ dimînin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Berdevkê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk HSD Telal Siro li ser operasyona rizgarkirina bajarê Reqayê her wiha li ser rewşa vî bajarî temaşevanên Dengê Amerîka agahdar dike. Di hevpeyvînek taybet ya Dengê Amerîka bi berdevkê Hêza Sûriyaya Demokratîk QSD'ê Birêz Telal Silo agahiyên giring dan. Birêz Silo agahiyên şerê dawî yê Reqayê ragihand û got. Me di bingeh de li bîr anîbû û gotibû ji bo rizgarkirinê çi demên destnîşankirî nînin û hêz li gor planê tev digerin. Hêdî hêdî em rizgar dikeyn. Dixwazîn bi kêmtirîn qurbanî rizgar bikeyn û li gor şiyanên di dest Hêzên Sûriya Demokrat de hene. Berdevkê Hêza Sûriya Demokratîk Talal Silo ji bo Dengê Amerîka gihiştina nifşên nû yê çekên giran ji bo Qesedê tekez kir. Û got 75 ji sedî ji çekên ku hatine xwestin gihiştin destê şervanê wan û ew li hêviya nifşên nû yê çekan e. طبعا يعتبر دعم جيد يعني احنا دعم ممتاز دعم جيد. Helbet alîkarî baş in, piştevaniyê gelek baş heye. Me gotbû me lîsta pêdiviyên xwe yên leşkerî dabû Amerîka. Nêzîkî 70 sedê ji daxwazên me hatine cih anîn. Ya mayî 25 sedê ye. Bi hêvî ne ew jî bi cih bê û em di dîdarên li gel Amerîka de bi taybet leşkeran da bi berdewamî daxwaza piştevaniya zêdetir dikeyn û hêdî hêdî piştevanî bû me tê. Ger ku niyetek paqiş hebe ji aliyê Amerîka ve em ê bigehin alîkariyan. Ji ber ku em weke Hêzên Sûriya Demokrat hevpeymanên Amerîka ne di qadan da li dij terorê. Alîkariyên me daxwaz kirîne di demek zû de dê bigehin. Li ser helwesta Hêza Sûriya Demokratîk Qesedê ji daxwaza Îtîlafa Sûriyeyê ji Netewên Yekbûyî ku YPG bixe lîsta terorê, Birêz Silo got bêtirî 70 dewletên cîhanê piştgiriya YPG dikin. وحدات حماية الشعب وحدات Yekîneyên Parastina Gel û Yekîneyên Parastina Jinê berî damezrandina Hêzên Sûriya Demokrat wan baş kar dike ji bo nehiştina terora Daişê. Ji dema Kobanê heta niha ew fakterek bingehîne di nava Hêzên Sûriya Demokrat da. Rêjeya wan 60 heta 70 sedê ji pêkhate û şiyanên leşkerî yên Hêzên Sûriya Demokrat in. Weke din em ji aliyê navnetewî ve hatine erêkirin. Li pêşiyê ji aliyê Amerîka ve û nêzîkî 70 welatên cîhanî. Hêzên Sûriya Demokrat pejirandine. Yekîneyên Parastina Gel û Yekîneyên Parastina Jinê jî pêkhateyên bingehînin ji van hêzan. Ev pêçewaneya gotinên ku aliyê Tirkiye û yan aliyên hevpeymana Sûrî dibêje. Weke me gotî ew çetene dixwazin ecindeya xwe pirêve bibin. Lê wan demek xelet hilbijartiye ji ber ku hemû dinya dizane YPG û YPJ ew in kar dikin ji bo nehêlana Daişê ji dema Kobanê heta niha. Hêjaya balkişandinê got ev du meh in ser operasyona Reqa derbas bûne û Hêza Sûriyaya Demokratîk Qesedê 50 ji sedî ji bajêr rizgar kiriye û şer û pevçûnên giran berdewam dikin. Zana Omer Dengê Amerîka, Hesekê. Di hevpeyvîneke taybet de Foza Yusuf, hevseroka Desteya Rêveber ya Federalîzma Bakurê Sûriye bi rêka Skype li ser civîna dawî û destnîşankirina dema hilbijartinan agahiyan dide. Ev civîna me di 27 28 mehê de çêbû li ser qanûna hilbijartina û qanûna taksîma îdarî em jê re dibêjin yanê coğrafya li gorî rewşa îdarî vesaz kirin. Li ser vana civîn çêbûn di vê civînê de ev herdu qanûn bi awayekî berfirehî hatin nîqaşkirin û hatin erêkirin. Di encama van nîqaşa de me hîn bêtir yani tiştê ku di van herdu qanûna de tiştê ku me esas girt ev tecrübeya ku 4 sal xwe pê xweseriyê xweseriya demokratîk em veya hîn xurtir bikin û ev encamê ku derketine em veguhêzin pêvajoyekî nû yani me re karibe ji îdî ev pêvajoya ya kantona ya ku wisa cuda cuda bûn ev pêvajo heta radeyekê gihaşt ermanca xwe lê belê ji niha pê ve van ciyê ku di hundirê xweseriya demokratîk de û hatibûn rizgarkirin û rêvebiriyê cuda cuda bûn yani her kantonek bi serê xwe cuda bû niha pêwîstî sîstemekî ku vana hemiya bihêl ku hevdû temam bikin di hemû wara de û di heman demê de jî bêguman yani em dema ku me xweseriya demokratîk elan kir hinekî zerf û derfet cuda bûn ji bo wê jî bi awayekî konsensus yani bi awayekî lihevhatin rêvebirî çêbûn. Evana jî hinek tangavî bi xwe derxistin holê. Ji bo veya jî bê derbaskirin însanê ku bi rastî karibin rol bilîzin yani tê di cî bigirin. Em bawer in bi rêka hilbijartina wê veya hîn baştir bê sererastkirin. Û dîsa jî me îtîmad kir ser ku çawa ev rêvebiriyên xwe xwecihî xizmeta gel bi awayekî rasterast bikarin bikin û yani bingeha nîqaşê me hîn bêtir li ser veya hat rûnişkandin. Baş e kengî hilbijartin û hilbijartinên çi ne? Belê yani di encamê de me dîroka hilbijartinê yê komîna û. Her wiha yê rêvebiriyên yê xwecihî û rê dîsa hilbijartinê yê hereman û yê federasyonê bi giştî. Yanî em wisa difikirin ku ser sê aşama em veya bikin, ser sê merhela em van hilbijartina pêş bixînin. Hilbijartinê yekemîn yê komînayê li gor dîroka ku me diyar kirî 22 yê meha Eylûlê biryar hat girtin. Yê rêvebiriyên xwecihî jî di sisiyê meha 11 de her wiha yê yani rêvebiriya ya heremî û ya giştî Kongra Gelan ya Demokratîk wê di 19 meha yekê 2018 de bê pêşxistin. Eger rewşekî awarte dernekeve bi vî rengî plan hat diyarkirin. Hinek partiyên Kurd berê çend roja daxilê dabû ku ew beşdar nabin, beşdarî nekin. Gelo hilbijartin ne rêkekê baş e ku her kes heza xwe nîşan bide, her kes di biryar girtinê de cih bigire. Çima hinek partiyên Kurdê xemsar in ku cih bigirin di hilbijartina de? Niha yani bi awayekî resmî wisa ji bo me ewekî wisa nehatî bi rastî me di vê demê de carek din ê aslında niyeta niyeta baş me da diyar kirin me got ev pêvajoya ya xweseriya demokratîk lêbûyîn çê nebû veya ne baş bû bi rastî yani çiqas tevlêbûn çêbibe ji bo wan partiya jî baştir e. û her wiha yani em sîstemekî rêvebiriyê ava dikin ev sîstem yani çiqas tevlêbûn çêbibe jê re ew qas rastir e. Lê belê eger di vê helwesta xwe de berdewam bikin ev ya ez karim bêjim yani çawa ku di dema derbasbûyî de van partiyên ku di rêvebiriyê de cî negirtin hem siyasî hem jî di di aliyê gel de di neslê gel de gelekî bêtesîr bûn bi rastî û rola wan di siyasetê jî gelek lawaz bû û di nav yani di di hundirê welat de bandora wan roj bi roj marjînal dibe. Yani eger di vê helwesta xwe de berdewam bikin li gor nêrîna me ev ê dervî siyasetê bimînin. Yani wê dervî pêvejoyê bimînin. Çawa ku dema derbasbûyî de çêbû û ew partî wê wenda bikin. Ji ber ku yani ev alanê ku qadê ku hatin rizgarkirin mecburiyetekî wisa heye ku xwe birêve bibin, jiyana xwe tanzîm bikin û li hemberî hemû xeteriyan karibin berxwe bidin, karibin bersîv bidin. Ji bo wê jî yani ev helwestên wiha helwestên bi rastî yani dervî siyasetê ne. Me re nikar bêjin helwestên siyasî ne, pir helwestê teng, helwestên ku siyaseten me re karî bêje xwe yani întihar bi vî rengî berdewam kirin. Dervî pêvejoyê dimînin, dervî pêşketina dimînin û hîn bêtir mehkûmê ev işte em bêjin wek hêza koalisyonê yani hêzekî unsurî, hêzekî şovenîst mehkûmê wê dimînin. Di heqîqetê de eger veger vegeriya vana û tevî vê pêvejoyê bibin li gor nêrîna me ji her ji her tiştî bêtir ew ê bawayekî erênî tesîr bûbana. Grûbek ji bo ewlekariya bajarê Reqayê perwerdehiya xwe leşkerî xilas kirin û nûçegihanê Dengê Amerîka Mehmûd Balî jî di merasîmê de amade bû û raportek taybet amade kiriye. Navenda Rêvebertiya Giştî ya Ewlehiya Reqayê ragihand ku dewreyek nû ya hêzên ewlehê bi dawî bû. Piştî ku 250 endamên dewrê li Akademiya Şehîd Rustem Amargî hatin perwerdekirin û 10 rojan perwerdeya wan dewam kir. Tê de dersên siyasî û exlaqî hatin dayîn. Her wiha li ser çekan jî hatin perwerdekirin. Rayedarên hêza ewlehê ya Reqayê diyar dikin ku wê ev hêz bibe alîkar bi hêzên Sûriya Demokratîk re. Ku niha endamên wan deverên rizgarkirî diparêzin. Û dê piştî rizgarkirina bajarê Reqayê ewlehiya herêmê tevahî hildin ser milê xwe. Destpêkê va perwerda heftane me texrîc kiriye. Ev perwerda jimarê xwe 250 kes in. 250 hevalê me quweta me Reqayê. Mehamê me em paş hevalê xwe Qesed ew Quwet Sûriye Demokratî em bigirin ew erdê ku ji çetan standine. Ji DAIŞ standine em wa ciyana wa nuqtana tije bikin û em milet alîkar bin milet re. Bi boneya dawîbûna dewrê li bajarokê Eyn Îsa merasîmek hat lidarxistin. Tê de Rêvebertiya Meclisa Reqayê ya Sîvîl amade bû û di merasîman de endamên hêza ewlehê sond xwarin û soz dan ku wê ew bi her awayî xelkê Reqayê biparêzin. Û endaman anî ziman ku hîn hijmara wan kêm e û ew bi hêvî ne ku xort û keçên Reqayê tevlî vê hêzê bibin û bi erka parastina herêmê rabin. قاعد يزيد العدد كل ما يوم عن يوم. Hijmara wan berdewam û roj bi roj zêde dibin. Em wan hîn û fêr dikîn bo Reqe. Erkê wan yê serekî parastin û ewlehiya di nav Reqe de ye. Me ew li ser tevaya tiştên leşkerî fêr kirin û me ew li ser hilweşandina mayînan û bikarînana çekî û alîkariya welatiyan fêr kirin. Hêjayê gotinê ku bi dawîbûna vê dewrê hejmara dewreyan dibin heft û ta niha bîtirî hezar endamî tevlî hêza ewlehiya Reqayê bûne. Lê hîn pêwîstî bi endaman heye û dê dewreyên nû werin vekirin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarokê Eyn Îsa. Siyê Tebaxê salvegera komkujiya Êzidiyan e. Pêşiya sê salan DAIŞ êriş li ser herêmê Êzidiyan pêk anî û bi hezaran kes ji wa kuştîn û bi hezaran kes jî hîn winda ne. Hevkarê me Deqîlê Şemo li ser vê bîranîna xemgîn raporteyek taybet amade kiriye. Sey Tebaxa 2014 roja qirkirinê û fermana 74ê ya Êzidiyan bû. Komela Dewleta Îslamî, DAIŞ, êrîşî Şingalê kir. Encam pitir ji 6000 qurbaniyan bû. Gulebarankirina di cih de ya jin û mêrên pîr. Wan em remî kirin el vê mezre'ê. El xerbî gund e, xerb şemalî gund vê mezre'ê em remî kirin. El Koço ye. El gundê Koço ye. Di pê re dîlkirina bi hezaran zarok, xort û qîzên nûgeh. Êrîşa DAIŞ li ser Şengalê bû sedemê derbederkirina sedan hezar sivîlan û tengavkirina wan heta rastî rewşeka dijwara jiyanê bin. Xwedê derîke gav hiseda zarok me zarok min bû li Xwedê derîke gav nebû hiseda wan. Xwedê min dîştîna fetisîn Xwedê Xwedê. Gelek xelk ji nêza mêr, xelk ji tîna biecî, zarokê berberê me heme meselê berberê alemê mirin ji tîna û ji nêza wan. Û pitir ji 20 gorên bi komal. Hişta bi şêweyên kêrhatî nehatine parastin. Wêrankirina jêder û binemayên jiyanê. Bi kurtî tawanên DAIŞ li Şingalê li gora pîvanên Netewên Yekgirtî Kongres û Wezareta Derve ya Amerîkî û saziyên Ewropî û cîhanî jenosaîd bû. Her DAIŞ bi xwe cînosayd e, bi îdeolojiya xwe, bi bawer û kiryarên xwe. Bi tenê li gundê Koço li roja 15 Tebaxê DAIŞ bi sedan jin û mêrên bi emir kuştin. Keç û kur jêk cuda kirin. Keç sebî kirin û xistine bazarên koletiyê. Em zorê ji ba dakên me birin em heft qîç bûn. Em birinin wê mala Tilehfer kirin nêzînga înakê min bayek bûn. Di do hatin li ser zûyeka dibijartin em birina maleka Mûsil saet di do şêvê. Her yekê te keçikeke xwe dikirî. Wextê te din her yekê keçikeke xwe dikirîn. Keçik birin iqtisab dikirin û cibariya dîn pîre dikirin. DAIŞ zarok danan ber xwendinê di medresên cîhadê de. Vê komela radîkala Îslamî bi ecendeyek ruhn û mebestek diyar êrîşî Şingalê kir. Lêdana kesatiya mirovê ne musulman. Êzdî armanca wan ya sereke bû ji ber baweriya wan a olî. Niha jî bi sedan hezar xelkê Şingalê derbeder in li kampên seranserî herêmê û bi hezreta vegeriyana pitir ji 3000 zarokên xwe ne. Ez neketîme ber xema malê dinyayê wêran kirinê. Ez ketîme xema wê xemê keç û bûkê Koco bajarê Qoce Mûsilê berêr ber biyêr ber bazarê gerana. The survivors from ISIS captivity that. Ew in ji DAIŞ rizgar dibin û gelek ji wan zarok hene, ji derdê piştî derdê dinalin, ji xemokiyê û êşin giran. Em hewl didin jiyana wan sanahîtir bikin. Sê salan piştî tawanên vê komela radîkal a îslamî, hêşta gelek ji erdê vê devera kêşedara nêvbera Bexda û Hewlêrê di jêr destê DAIŞ de ye û hîviya vegerana xelkê wê jî gelek kêm e ji ber krîzên siyasî û aboriyên Iraqê. Di salvegera sisiyan ya qirkirina Şengalê ya ji hêla DAIŞ'ê de kerem kirin nêrîna çend hemwelatiyên Êzidî. Sê sal derbas bûn li ser karesata Şengalê û heta niha hindek Êzdî çaverêyî girtî û êxsîrên xwe ne, ew ên ketîne destên çekdarên DAIŞ de. Her wesa ta nûke zorbey awarên Şengalê li kempan û di bin çadiran ve jiyana xwe diborînin. Karesata bi serê me de hatî heft babî me çin vê karestatê min ji bîr nakin. Vê zilm û zalima li me bûyî heft babî me çin em ji bîra nakin. Hezara avê ha avê miriyê me di ber xwe birin çon li nêv DAIŞ û wan re deranî. Ha hî hestê miriyê me hî çend heme li derve ne ku heme gorê komkujiyê ê Koço ê Şingal ne êk ne ne êk pê ve çê ne êk wekî ka em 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 avekê van miriya bikin em gor bikin êk tiştekî ji me re nakaya. Welleh ma ma ji Xwedê delweta vî berbarê me re bin. Keçeka Êzdî diyar diket ku milmilaneyên siyasî li deverdariya Şengalê bûyne sedema wê çendê ku xelk nevegerîte ser malên xwe. Lewma heta niha zêdetir ji 90 sedê xelkê deverdariya Şengalê nevegeriyayne malên xwe. Kuştin me dît, derbederî me dît, talankirin me dît, îxtîsaba keç û jina me dît û heta îro ez dibêjim Xwedê ev bû çar sal e karesate berdewam e. Me nedît ti yanî tetewur di wez'ê me de çê bibe çê nebûye. Ev berdewam e. Çi bi kuştina xortê me dera yanî winda têne kuştin, çi hîkeçê me taliya wan mayî têne firotin, çi em di bin van çadira de bi halekî rezîlî yek ez dibêjim yanî em em jî mafê me heye. Dewleteke mafê me heye bes nizanim. Karesata Şengalê li rêkeftî sêyî meha heşta 2014 de rûy daye û çekdarên DAIŞ devera Şengalê û bi taybet komelgehên Êzdiyan wêran kirîne û bi hezaran keç û jin kirîne cariye û sebaye û bi hezaran xelkê sivîl gule baran kirin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil. Di şerê giran yê Êraqê de qurbaniyên sereke kêmaniyên wî welatî ne û ew rû bi rûyê gelek asteng hatîne. Gelo pêşeroja kêmaniyên Iraqê yê ça be? Li ser vê mijarê li Enstîtuya Amerîka ya Aşitiyê konferansek hatiye pêkanîn û agahiyên berfirehtir jî di vê raportê de ne. Çekdarên DAIŞ'ê beriya sê sala êriş li ser herêmên Êzidiya kirîn û komkujiyê gelek berfireh pêk anîtibûn. Di van êrişa de bi hezaran kes hatibû kuştin û winda bûyîn û di heman demê de jî bi hezaran Êzidî dest ji cih û warê xwe berdan û koçber bûn. Di vî şerê giran de bi taybetî kêmaniyên Iraqê bûyî armanca DAIŞ'ê. Li Washingtonê Enstîtuya Amerîka ya Aşitiyê li ser pêşeroja kêmaniyên Iraqê konferansek pêk anî. Endama Parlamentoya Iraqê Viyan Dexî di konferansê de amade bû û bal kêşand komkujiya li ser Êzidiyan û got, 6000 Êzidî di bin destê DAIŞ'ê de ne û 85% ji navçeyên Êzidiyan li sinûrê bajarokê Şingalê ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve hatine vîrankirin. 1060 Zarokêt kiçik li emra çar sal heta deh sal ISIS birin û tedrîb kirin û kirine DAIŞ û noke ew zaroka navê xwe ji bîr kirin, luxeta xwe ji bîr kirin, nizanin da ku babêt wan kî ne û noke ew divên bên Êzidiya û Mesîhiya bikujin. Ez ê çawa Êzidiyekî qane kem ke 68 nefer ji aîla wî birin, jina wî, qîçêt wî, te'delê kirin, ez bêjimê were vegere Şingalê û dîsa li gel cînarê xwe rûniha û mutmein be careka dî hosab te nake. Bes heke me bivê em li welatê xwe bimînin, lazim e em destê xwe bidine ewê destê wan nebûwe xîn, nebû. Çepel nebû bi xîna me û bi erzê me. Nûnera Herêmê Kurdistanê Bayan Semî Evdirehman jî axaftinek di vê konferansê de pêk anî û bal kêşand li ser vê komkujiyê. Divê em çi carî kiryarên DAIŞ'ê ji bîr nekein, bi taybetî dema Şingal û dewrûberê wê û Neynewa kiriye armanc. Divê çi ji destê me bêt em alîkariya kêmaniya bikîn. Hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeta êkemîn e ku kiryarên DAIŞ'ê wekû komkujî nav kir. Şerê li Iraqê bandora xwe herî xirab li ser jiyana kêmaniya çêkiriye û bi hezaran kes jî bêhêvî mane. Gelo dewleta Iraqê dikare jiyana kêmaniyan biguhure û baştir bike? Balyozê Iraqî yê Washingtonê Ferîd Yasîn dibêje, Iraq bê kêmaniyan nikare bibe Iraq. Iraq of 2017. Iraqa 2017 ne Iraqa 2014 ye. Artêşa Iraqê jî ne artêşa 2014 ye. Desthilat û mirov jî ne yên 2014 ne. Şerê rast li 2014 da dest pê kir. Vî şerê giran em Iraqî hemî înan ba hev ku bi hev re kar bikin. Tiştê herî giring di vî şerî de Pêşmerge û artêşa Iraqê bi hev re şerê DAIŞ kirin. Bi nêrîna min, Iraq bê kêmaniya nabîte Iraq û ev e welatê wan e. Di şerê giran yê li Rojhilata Navîn de bi taybetî kêmaniyên wan welata bûne qurbanî. Ew niha benda alîkariyê ne ku dest pê jiyanekî nû bikin. Lê belê rastiyê Rojhilata Navîn ji xeyal û hêviyên wan gelek dûr in. Nobeta Vicdan û Edaletê ya Partiya HDP piştî Diyarbekir li Îstanbulê berdewam e. Lê ew nikarin çalakiyê xwe di rewşek azad de bînin cih. Li Îstanbulê rêya wa ji aliyê hêzên ewlekarî ve hatine girtin. Nûçegihana Dengê Amerîka Zozan Yaşar agahiyên berfirehtir hene. Nobeta Wîjdan û Edaletê ku Partiya Demokratîk a Gelan hefteyekî berê li Amedê dabû destpêkirin, li Stenbolê berdewam dike. HDP ji bo Stenbolê hefteyekî Parka Yoxurtçiyê diyar kiribû û parlamenterên HDP'ê ku xwestin têkevin Parka Yoxurtçiyê rastê astengiya polîsa hatin. Her wiha ji bo piştgiriyê gelek kes li ber Parka Yoxurtçiyê kom bûn û xwestin têkevin parqê, lê polîsan dora parqê dorpêç kirin û nehiştin ku gel bikeve parqê. HDP civîna xwe ya Koma Meclîsê li Parqa Yoxurtçiyê pêk anî û daxuyanî da. Hevseroka HDP'ê Serpîl Kemalbay di civînê de axivî û got, Cihên ku em lê nobetê digirin, kirine wek zindana vekirî. Wê diyar kir ku li Tirkiyeyê beriya wan nobeta CHP û çalakiyên AKP'ê jî çêbûn lê wek HDP'ê nehatin astengkirin. Parlamentera Batmanê Ayşe Acar Başaran ji Dengê Amerîkayê re dibêje bangawaziya me li kesên xwedî wîcdan in û edalet rojekî ji her kesî re lazim e. Îro ev bangawaziya me edalet û wijdanê ne ji mesela AKP'ê re ye, ne ji Erdogan re ye, ne ji Bahçelî re ye. Ev bangawaziya me ji gelê ku li ser Tirkiyeyê Vêga dijîn bi xwedî bi wijdan. Em bangawazî li wan dikin. Em bê edalet ji me re teva lazim e. Û em tev xwedî maf in ku em li ser vê axê azad bijîn. Em xwedî maf in ku em zimanê xwe biaxivin, bi kurdî biaxivin ya jî bi zazakî biaxivin ya jî bi zimanê dî bi cûr be cûr bi lazî biaxivin. Û wek dîsa wek me got em tev xwedî maf in ku em li ser vê axê dîroka xwe biparêzin. Yanî îro Sûrê dixwazin dîroka hezarssalî tevdî xera bikin li gorî xwe, li gorî îktidara xwe, li gorî xwestekê xwe Sûrê ji nav de ava bikin. Ema em dibê na Sûr dîroka vî gelê û gela bi temamî ye. Destê xwe ji ser dîroka me bikişînin. Dîsa em dixwazin ku em çanda xwe biparêzin. Yani em dixwazin çanda xwe bidin jiyankirin. Ya îro em me li vir nobeta edaletê girtiye, em li ber derê em dixwazin ku em govendê bigirin ji me re dibe govend qedexe ye. Her wiha parlamenterê HDP'ê Agirî Berdan Öztürk jî got, Ev zulmekî mezin e û wiha berdewam kir. Nobeta me wijdanê azadiyê û edaletê Amedê hate destpêkirin. Eva ya dudiye ya dudiye jî Stenbolê hate destpêkirin. Hûn jî zaten dibînin berçavê xwe we jî we dîtiye vira hildane bin ablûqê. Nahêlin gelê me were me re hevdîtinê çêbike. Ev jî zaten faşîzm e. Faşîzm roj roj xwe xurt kir. Roja ku îro em hatine jî wata ku em wê jî dinêrin, polêsa dinêrin, tedbîrê qaş û negravê ku hildana meriv dinêrin, naxwazin ku gel were li me re hevdîtinê çêbike. Lê belê eva nobeta wijdan û edaletê. Hember faşîzmê dengderxistin e. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol. Herêma Çiyayê Kurmenc bi bedewiya xwe ya xwezayî bi nav û deng e. Ji wan yek jî Şelaleyê Meydankê ku rûniştvanên Efrîn û derdora wê di rojên germ yên havînê de sebikî xwe hûnik bikin dispêrin wê derê. Newroza Şo ev rapor ji Efrînê şandiye. Kantona Efrînê bi xwezaya xwe ya rengîn bi nav û deng e, çi dar û av yan deşt û çiya be, ku her dever li kantonê cihekî geşt û seyranê ye. Yek ji van deveran solavên Gemrûkê yên li navçeya Mabata ne. Sûlavên Gemrûkê pencereyeke ji bo welatiyên ku dixwazin li dûrî rewşa şer û aloziyan bêhna xwe vedin. Em rojê êmîn em tên vira Sûlava Gemrûkê, ava hênik e. Em zarokê xwe tînin vir, malbatê xwe em tînin dêh û bav. Em tên vir cihê xwarinê, cihê kêfê, cihê şahiyê, cihê tebîetê, ava hênik e. Wek hûn dibînin hev av Sûlava Gemrûkê ye. Navê min Wael e. Em hatine Gemrûkê av pir hênik e. Ez dêk bavkê xwe hatine, xwarinê xwe jî pir xweş e. Em hatine ber avê, av jî hênik e bîz e. Em av derê pir xweş e jî. Çi derxistine siyaha maşallah mentiqe xweş e. Xwedê mentiqê bixefilîne. Xwedê cewekî xweş bide înşallah. Saeta we giya xweş be. Şebab maşallah giya kêf kirine. Înşallah ku be silametiyê be em înî bînî werin ji xwe re ziyara înşallah. Eşîne heye, darber hene. Xwedê vê herbê biskinîne. Xwedê silametiyê bide Rebî alemê. Sûlavên Gemrûkê her rojeke betlana malbat û zarokên Efrînê hembêz dike ta bihna xwe vedin û demeke xweş di nava xwezayê de biqedînin. Hatine ber avê, şelala, dera. Em ji xwe re kêf dikin, ji qiçikê o teydîne, şîvê dikin, ê der dikin. Vê koliyanê bacanê diqewrînê. Em kê çi bikin? Û mila mila pir bi xwe şenebe vê kerdoxana. Ew kêfî xwe ser kê gul vî miletî ne. Em otinî kêfî xwe ser dikin û kok ne xema me ye û ne qisweta me ye. Çi dikê milo bike. Elhamdulillah serî me tim rokiriye. Em vê yanî em qiçikê xwe înşallah ji tiştî mehrûm nakin. Em nêlin netewin min û mecalê ino dijmin bibînin. Em nêlin yanî tiştekî kok bihesin. Hesandinê dijmin kî bila di nav xudanê xwe de bin, di nav qiçikê xwe de bin, karî tê ji me xwestin em ê bikin. Û sed Tirkiye were bi derê înşallah em nêlin gavekî di erdê Rojava keve. Sûlava Gemrûkê cihê geşt û seyrana xelkê Efrînê ye. Ev sûlav bi ava xwe hênik dilê wan û germahiya havînê hênik dike. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn. Temaşevanê hêja em hatin dawiya bernama vê hefteyê û em hêvî dikin bername bi dile be. Heta hefteya pêşiya me bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.